Em dê wana xwe ya virke dest pê keyn ji bendê siyê ku ew jî babetê tirş û tift e. Û wana me ya êkê dê li pişka êkê bîtin ji bendê siyê ku ew jî sexletên tirş û tiftan e. Qutabiyan, di vê pişkê de em dê rastîn ser sexletên van her du curên gêrawa ku evan curên gêrawa yên tirş û yên tift her curekê ji wana çend sexletên hevpişkê teyn. Anku tirşa çend sexletên hevpişkên heyn û her wisa tiftan jî çend sexletên hevpişkê heyn. Gelê qutabiyan, em dê dest pê keyn sexletên hevpişk yên gêrawên tirş. Sexletê êkê yên gêrawên tirş dibêjîtin hindikek gêrawên tirş in tameka tirşa hey. Sexletê duwê dibêjîtin gêrawên tirş rengên naserewa diguhorin anku rengê kaxeza pH diguhorin bo rengê sor. Sexletê siyê dibêjîtin hindek ji van Sexletê siyê dibêjîtin hindek ji van corên gêrawên tirşa dişên karlêkê digel kanzayên çalak bikin û bo me gaza haydrocîn peyda bikin. Sexletê çarê dibêjîtin tirş digel tiftan karlêkê dikin û bo me xwê û avê pêk diînin. Û sexletê pêncê dibêjîtin hindikek gêrawên avî yên tirşane tezûya karebê digehînin anku em çên bêjîn gêrawên avî yên tirşan gêrawên elektrolîtî ne. Ev li vêrê sexletên hevpişkên tirşa dîmayîk tên û em dê dest pê kên sexletên hevpişk yên gêrawên tift. Sexletê yekê gêrawên tift bêjîtin. Tama gêrawên avî yên tiftan ya tal e anku ya te'l in. Ya duwê hindîke gêrawên tift in. Rengên naserewa diguhorin anku rengê kaxeza pH tê de tête guhorîn bo rengê şîn. Sexletê siyê dibijîtin. Gêrawên avî yên tiftan berbestek anku berkefteka sabûnî ya hey. Sexletê çarê dibijîtin. Tift digel tirşan karlêkê dikin û bi mexeyê avê pêk tînin û her wisa sexletê pêncê dibijîtin. Hindîke gêrawê avî yên tiftane tezûya karebê digehînin anku em dişên bêjîn gêrawên avî yên tiftan gêrawên elektrolîtî ne. Gelê qutabiyan, em di li vîrê dest bi babetekî keyn ku ew jî navlênana tirşan e. Ku ev babete gelek cara bi şêwê hilbijartin li ezmûna wî zarî yên hatîn. Hindî ke tirşên me du curê tirşayê teyn. Curekî em bijnê tirşên diwanî û curekî em bijnê tirşên oksîcînî. Em dê dest pê keyn bi tirşên diwanî. Pênasa va tirşên diwanî çi dibêjîtin? Bijîtin tirşeke bi tenê ji du tuxmên cuda tê de hene. Ew jî haydrocîn e û tuxmekî dîtir yê karûsalbîtiya wî zortir. Û pitiriya tirşên neendamî yên berbelav dibine tirşên diwanî wekî halîdên haydrocînî. Û ev corên tirşa pêk dihêtin ji haydrocînî digel nekanzayekê ku karûsalbîtiya wî ya zor bo nimûne wekî flor, klor, brom, yod û herwisa gogir jî têt. Yasa navlênana tirşên diwanî ku me yasayeka di pertokê de heye ew jî dibêjîtin tirşê komkirinî navê haydro, komkirinî navê nekanza yê digel haydrocînî, komkirinî paşgirê îk ku ev e yasa navlênana tirşên diwanî ne. Wekî em dinûke bi hewe nivêsîn yasa wê digel nimûneyekê ku yasa wê pêk dihêtin. Bi tirşê komkirinî pêşgirê haydro komkirinî navê nekanzay evê digel haydrojenî hatî komkirinî paşgirê îk. Heger em bên vêrê bi xwe nimûnekî werbigirîn wek HCl. Navî dî çayê te gotin. Navî dî bîte tirşê. Piştîngê dê pêşgirê haydronivêsîn, haydro, û ew nekanzayê digel haydrocînê hatî ku ew jî li vêrê klor e dê bite tirşê haydro klor zayden paşgirê îk dê bite tirşê haydro klorîk. Û ev corên tirşan gelê qutabiyan demê dibine ayonên salib. Paşgirek serzêde dibîtin ew jî paşgirê î de anku ev curên tirşan piştî haydrocîn jê vedibîtin û vî ayonê salib pêk tînîtin. Bo nimûne HCl demê vî haydrocînî berze diket ev ayonê salib yê peyda dibîtin ku dê ayonê Cl salib bîtin. Navê vî ayonî dê paşgirê îd hête temam kirin anku dê bîte klorîd. Gelê qutabiyan, corê duê tirşa ku ew jî tirşên oksîcînî ne. Hindike tirşên oksîcînî tirşeke pitiriya caran ji. Gerdîla haydrocînî û ji gerdîlên oksîcînî û tuxmê siyê jî ku ew jî ne kanza ne pêk dihên. Û di evan tirşan de gerdîla haydrocînî ya girêdaya bi gerdîla oksîcînî ve. Gelê qutabiyan, yasa navlênana evan corên tirşan çi şêwe ye? Yasa navlênanê jî pêk dihêtin ji wişa tirşê komkirinî navê nekanzayê ka ew çi nekanza ye digel haydrocînî û oksîcînî hatî dîv de komkirinî paşgirê os yan jî paşgirê îk. Gelê qutabiyan hindîke paşgirê os em kengî bi kar tînîn û hindîke paşgirê îk em kengî bi kar tînîn. Paşgirê os bi wan tirşên oksîcînî ne demê jimara oksîcîna ya kêm bît û paşgirê îk wî demî tê de bikarînan demê jimara gerdîlên oksîcînî ya zor bîtin. Eger em vêrê nimûnekê werbigirîn, bo nimûne meyhey H2SO3 û meyhey H2SO4. Ev e du tirşên oksîcînî ne ku ji haydrocînî, oksîcînî û tuxmê siyê gogir pêk dihêtin. Bes ev curê tirşê oksîcînî bi du şêwa me yê heye. Û li dîv de em dê behs kên jî hindek curên dî yên tirşên oksîcînî me yê tên ku şên çar şêwa pêk bînin. Bes dê nûke em ser van her du curên tirşa axivîn. Her du curên tirşa ew gerdîla di nîvekê de gogir de. Em dê navlênana we bi çi şêweyê te çêkirin. Em dê bêjîn tirşê ew tuxmê ne kanzayê di navbera haydrocînî oksîcînî me çi hey? Me hey gogir dê bite tirşê gogird belê ev ê jimara oksîcîna kêmtir em dê wê gavê paşgirê oz bikarînin dê bite tirşê gogirdoz. Weke re bîne ya duwê ku ew jî tirşê û ew gerdîla nîvekê dayî me anku di navbera oksîcîn û haydrocînê de hey me ya hey gogird. Li vêrê jimara oksîcîna pitir e ev ê jimara oksîcîna pitir em dê paşgirê îk bo bikarînîn. Anku paşgirê os bo jimara oksîcînê kêmtir e û paşgirê îk bo jimara oksîcînên pitir e. Gelê qutabiyan, virê me têbîniyeke heye ser tirşên oksîcînî. Ku hindek corên tirşên oksîcînî ewên şên pitir ji du şêwa hebîtin. Ewên pitir ji du şêwa hebîtin, virê divêtin me hindek pêşgir hebin. Daw me van her çar şêwên wana jêk cuda biketin. Ew her du pêşgirêd me hên jî me yê hey hypo û me yê hey per. Hypo û per eve têne bikarînan li kîrê berî em navê nekanzey çêkeyn. Ku hypo per me got eve bi wan corên tirşên oksîcînî ne ev ê şên pitir ji du şêwa bo me pêk bînin. Bi taybet eger ew nekanzey di navbera haydrocînî oksîcînî de klor yan brom yan yod bîtin. Gelê qutabiyan, me gotî tirşên oksîcînî de ku pêk dihêtin ji haydrocînî, oksîcînî digel tuxmê siyê ne kanza. Belê li vêrê me têbîniya me ser çi ye ew jî tuxmê flor e. Di tirşên oksîcînî de tuxmê flor me nîne. Ji ber kar û salbîtiya zora tuxmê florî. Çimkî ev ne kanza ye, ew ê tirşên oksîcînî de tên vêrê bargîton mûceb in. Belê tuxmê flor ji ber karûsalbîtiya wî ya zor neşid bîte bargê mûceb ji ber hindê tirşên oksîcînî de me nekanzayê florî nîne. Gelê qutabiyan em dê li vîrê robên şirovekirinekê ser wan corên tirşên oksîcînî evên du şêwa heyn û evên çar şêwan heyn. Em dê li vîrê bes çend nimûneke wergirîn ku bi hewet pêdivî bin bo ezmonên wîzarî. Destpêkê em dê dest pê keyn tirşên oksîcînî evên me bi du şêwa heyn. Pitirîya wan tirşan evên bo me li ezmonên wîzarî pisyar jê tên ew jî me yê hey ew tirşên oksîcînî anku evê ne kanzayê di navbera haydrocînî û oksîcînî eger gogird bît yan fisfor bît yan jî naytrocîn bît. Gelî qutabiyan evan corên tirşa eve bo me bi du şêwa me yê teyn. Heger em bên nimûneyê wan werbigirîn û her wisa aya em dê çawa oyunê wan salib jî bihesikên. Destpêkê em dê dest pê keyn bi gogirdî. Tirşê gogirdîk me hey H2SO4 û me hey H2SO3. Her wisa nimûna duwê eger em fisforî werbigrîn. Mê hey H3 PO4 û mê hey H3 PO3 û nimûna siyê ku naytrojîn e ew jî mê hey HNO3 û mê hey HNO2. Gelê qutabiyan me bernûke gotibû evên du şêwa pêk dihên. Li vêrê gelê qutabiyan em tenê dê paşgirê îk û oz bi xwe van her du şêwan jêk cida keyn. Anku me gotibû yê pitir oksîcîn ew dê paşgirê îkê digel êt û yê kêmtir oksîcîn dê paşgirê ozê digel êt. Anku nimûnayekê dibîte tirşê Go, gir, dîk. Belê kêmtir oksîcîn dibîte tirşê go, gir, dûz. Heke nebîne nimûnên fisforî. Yê pitir oksîcîn me got ew dê paşgirê îk gel êt û yê kêmtir oksîcîn dê paşgirê ozid gel êt. Anku navê vî dibîte tirşê. Fisforîk û yê duê dibîte tirşê fisforos. Yê siyê ku ew jî naytrojîn e. Yê pitir oksîjîn me got paşgirê îk û yê kêmtir paşgirê os anku ev e navê dibîte tirşê naytrîk û yê duê dibîte tirşê Naytros. Belê gelê qutabiyan demê ev corên tirşa ayonên salib pêk tînin anku piştî haydrojenê dixwe berze dikin. Ev corên tirşa aya ayonê dwayên salib dê çi şêwe êne nav kirin ku ayonên dwayên salib piştî em haydrojenî jê vekeyn. Nimûna êkê ew ji me hey SO4 dibîte H2SO4 dibîte SO4 salib du. Ya dîv de dibîte SO3 salib du. Gelê qutabiyan, evan ayînên salib em dê navê wan çawa bêjîn? Demê em tên evan tirşên oksîjenê dikeyne ayînên salib tenê dê paşgirê wan a guharîn. Li vêrê gelê qutabiyan hindîke paşgirê îke û hindîke paşgirê oz e. Demê em va diguharîn Bo ayonên salib, paşgirê îk tête guhartin bîte ot û paşgirê oz tête guhartin bîte ît. Anku ya êkî dibîte gogirdat û ya duwê dibîte gogir dît. Û her wisa yên dîtir jî. Heke em bê nimûna fisforî werbigirî mê hey PO4 salib sê û mê hey PO3 salib du. PO4 salib sê dibîte fos fat û yê dîtir dibîte fos fît. Ev heke bûne ayonên salib. Û her wisa yê di naytrojînî jî yê pitir oksîjîn heyîn dibîte nîtrat û yê kêmtir oksîjîn heyîn jî dibine nîtros wekî NO3 salib û NO2 salib. Me got yê pitir dibîte nîtrat û yê kêmtir dibîte Nîtrît. Gelê qutabiyan ev e sebaret tirşên oksîjînî evên du şêwa pêk tên. Gelê qutabiyan em din ke dest bikeyin ewan corên tirşên oksîjînî evên şên pitir ji du şêwa anku bi me bi çar şêwa heyn û nimûnên berbelav ew jî mê hey klor, brom, yod. Gelê qutabiyan eger ew nekanzayê di navbera haydrojînî û oksîjînî bêtin eger klor bît yan brom bît yan yod bît. Ku ev her sê nimûne gelek berbelav in û bo qutabiyan gelek li ezmanê wî zarî dihên. Ev corên tirşên oksîjenî şên bûme bi çor şêwa hebin. Eger em yekê ji van nimûne werbigirîn. Klorî, meyheyb şêwê HClO û meyheyb şêwê HClO2 û meyheyb şêwê HClO3 û meyheyb şêwê HClO4. Wekî me amaje pê kirî gelê qutabiyan. Me gotî di van corên. Tirşan de ev ê pitir ji du şêwan bo me pêk tînin. Em pêdivî bi hindek pêşgira bîn ew jî me gotî pêr û hay bû anku jor û jêr. Çikî jêkcidakirina çar tirşan ku heman şêwgên kîmyayî hebin yê nêzîkê ku bi tenê ciyawazî ji jimara oksîjenê de hebîtin bi rêka paşgirêt îk yan oz diya bi zehmet bît. Vêrê em dê pêdivî pêşgirêt hypo û pêr bîn. Gotina navên van corên tirşên oksîjenî. Hindî ke ew her du corên kêmtirî jimara oksîjena heyîn gelek qutabiyan em dê li vêrê paşgirê oz bi kar înîn. Hindî ke her du şêwên pitir jimara oksîjena hebin em dê paşgirê îkê bi kar înîn. Anku navê wan dê bine çê. Yê êkê dê bîte tirşê. Kloros. Yê duwê jî dibîte tirşê kloros. Belê gelê qutabiyan nabîtin. Du şêwgên ciyawaz heman nav hebîtin. Vê rem dê pêdivî pêşgirê hypo bîn. Hypo anku kêmtirîn jimara oksîcîna. Anku yê êk oksîcîn heyî dê navê bîte tirşê hypokloros. Yê du oksîcîn heng tê bi tenê bîte tirşê kloros. Heger em bîna corê duwê. Corê duwê ku me gotî dê paşgirêt X ser zêde keyn yê êkê dê bîte tirşê klorîk ev ê sê oksîcîn heyn û yê çar oksîcîn heyn navê jî dê bîte tirşê klorîk. Belê gelê qutabiyan du şêwgê ciyawaz in. Çikî jimarêt oksîjînê tu ane hindiyek in, ramanê ew e du şêwgê ciyawaz in, nabît heman nav hebîtin. Virê dam şîn van her du şêwga bi rêka navê wan jêk cida bikeyn, em dê li vêrê pêşgirê pêr bi kar înîn. Da em şîn ev van her du şêwga jêk cida bikeyn. Belê demê ev curên tirşên oksîjînî ayonên salib pêk tînin. Aya navê Dwight Ayunê Salib di çi şêwe bin? Heger em bên yê êkê mê hey ClO salib û yê duwê dibîte ClO2 salib yê siyê dibîte ClO3 salib û yê çarê dibîte ClO4 salib. Wekî berî nike me gotî ev ê paşgirê oz dîmayîk tên dê ev paşgirê te guhartin dibîte ît û me gotî ev ê paşgirê Êkê bi dîmayk tên dê ev paşgireyê te guhartin dibîte at. Anku yê êkê dibîte hypo klorît. Yê duwê dibîte klorît. Bes her kê dîtir ku paşgirê îk in ew dibîte çi? Paşgirê îk me gotê te guhartinê bi atî dibîte ClO3 dibîte klorat û ClO4 dibîte pêr klorat. Ev e derbarey navlênana tirşên oksîjînî yê şêm pitir du şêwa bo me pêk bînin. Gelê qutabiyan, perdoka hewe da me çend tirşekên berbelav yên pêşesazî yên heyîn. Ew jî wekî tirşê gogirdîk, tirşê naytrîk, tirşê klorîk û tirşê fosforîk û tirşê sirkîk. Ev her pênc tirşên pêşesaziyên berbelav herî giş wan çend saxlet û bikarînanê teyîn û ev saxlet û bikarînane bi şêwê hilbijartin li ezmûna wîzariyê Dê û hîn tiştên van saxlet û karînana di pertûka xwe de bixînin çikî di giring in bo ezmûna wî zariyê. Gelê Qutabê, em di nike dest pê bikin şirovekirina babetê tirş û tiftên Erînyosî. Aya vî zanay çi pênase daye tirşan û çi pênase daye tiftan. Em dê dest pê keyin gêrawên tirşên Erhînyos ku dibêjîtin awêtekî kîmyayî ye xestiya ayonên haydrojînî di avê de zêde diketin. Û ew tirşên, bêjinê tirşên Erînyos ew awêtên cemserdar in anku elektrolîtî ne. Ji ber ku gerdên tirşan cemserdariyeke timam heye. Lewma gerdên avê ayonekî yan pitir ji ayonên haydrojînî radikêşin. Û bo me ayonekê mucebê haydronyumî digel ayonekê salib pêk tînin. Sebaret tirşên erînûsî jî me du corê teyîn. Corekî em bêjinê tirşên bi hêz û corekî em bêjinê tirşên lawaz. Tirşên bi hêz jî ew tirşe ne ku bi timamî di gêrawên avî de dibine ayon anku gerdên ne ayon re û yên tirşî me nabin. Bo nimûne wekî HCl, HBr, HI, H2SO4, HNO3 û HClO4 û HClO3 ku ev heft tirşên bi hêz in. Hîn şên bi xwe vana ji ber bikin, dayîn şên cida bikin ji tirşên lawaz. Gelê qutabiyan, sebaret tirşên bêhêz ango tirşên lawaz. Tirşên lawaz ew tirşe ne, ew ên kêm ayonên haydrojîn avê de peyda dikin. Anku gerawên avê yên tirşên lawaz rêjeka geleka kêma ayonên muceb û salib ya tê de hey û zorbeya gerdên tirşên ne ayon re nav gerawey de yê diheyn. Eger em bê nimûne werbigirîn, berî nike me gotî me heft tirşên bi hêz ê diheyn. Belê ji bilî van heft tirşên bi hêz, çi tirşê dîtir bo te bêtin dê bide tirşekê lawaz. Belê gelê qutabiyan, demê em bêjin tirşekê bi hêz û tirşekê lawaz. Aya ser çi bina ma em bêjin ev tirşeyê bi hêz e û ev tirşe yê lawaz e. Hêza tirşeyê radwestiyê ser du xala. Xala yekê dibêjî tim sanayî şikandina bendê di navbera haydrojînî û ew tuxmê digel girêdayî. Her çend hêza bendê anku wiza bendê di navbera haydrojînî tuxmê dîtir kêmtir bîtin, şikandina wî dê bi sanahîtir bîtin, ev tirşe dibîte yê bi hêz. Bes eger wiza bendî ya zor bîtin ev tirşe dibîte yê lawaz. Eger em bêne xala doyê dibîjîtin cemserdariya bendê di navbera haydrojînî û ew tuxmê digel de. Her çend cemserdarî zortir bîtin dibîte tirşekê bi hêz û her çend cemserdariya kêm bît dibîte tirşekê lawaz. Belê em şên bêjin şîna van her du xala. Em şên bêjîn hêza tirşiya girêdaye e pila ayonêna tirşî anku pila heliyana Tirşî. Her çend tirş pitir bi heliyê tun, dê meşê pitir aynê di muceb û salib çêket, dê bîte tirşekê bi hêz. Û her çend tirş kêm bi heliyê tun, anku pila aynûna wî ya kêm bî dê me rêjeka kêma aynê di muceb û salib çêketin, vî demî dê me bîte tirşekê lawaz. Gelê qutabiyan, sebaret tiftê di erînûsî. Tiftên erînûsî madeke xestiya ayonên haydroksîdî di avê de zêde diketin. Anku demê em tiftên erînûsî nav avê de bihelênîn bo me bargekê muceb çêdiket digel bargekê salib ku ew jî ayonê haydroksîd e. Belê gelê qutabiyan me du corên tiftayên heyîn. Berî em behsî hêz û lawaziya wan a bikeyn me li virê me corekê em bijinê tiftên ayonî û tiftên gerdî. Tiftên gerdî jî ew jî me hê bo nimûne wekî emonyay yan jî hindek awê tên endamî ku ev ji karbon û haydrojîn û naytrojînî pêk tên em bijine va tiftên Arrhenius yên gerdî. Belê me yê teyn tiftên ayonî ku pêk dihên ji kanzay digel OH. Gelê qutabiyan sebarend tiftên bi hêz. Tiftên bi hêz ew tifte ne ew ê bi temamî dibine ayon id avê de. Belê vêrê me têbîniyeka hey. Tiftên bi hêz tenê tiftên ayonî ne û ne hemî tiftên ayonî jî bi xwe ve digirîtin. Tenê eger komela OH'ê digel kanzayên komela êkê yê di xiştê xolî û digel hindekên komela doyê hatin ew dibîte tiftên bi hêzên ayonî. Bo nimûne eger komela haydroksîdî digel lîthyumî, sodyumî, potasyum, ribîdyum, sîzyum. Her wisa digel sê tuxmên komela duwê ew jî wekî kalîsyum û baryum û strontyum. Eger OH anku komela haydroksîdê digel van kanzaya hatin, ev corên tifta dê bine tiftên ayonî yê bi hêz. Belê eger komela OH anku ya haydroksîdî digel kanzayên dîtir hatin, dê bine tiftên ayonî yên lawaz. Gelê qutabiyan, sebaret tiftên lawaz anku tiftên bêhêz. Tiftên lawaz ew jî me bi du şêweyê tên, meytên yê digerdî û meytên yên ayonî. Sebaret yê ayonî, me tiftên bi hêz de me gotî me çend kanzayekê tên eger komela hîdroksîdî digel hat dê bine tiftên bi hêz. Belê kanzayên dîtir ji bilî wan a eger komela hîdroksîdî gel hat dê bite tiftê lawaz wekî hîdroksîdê elemînyûmî, hîdroksîdê megnîsyûmî, hîdroksîdê misî heta dîmayîkê. Û her wisa tiftên gerdî ku ew jî dibine tiftên lawaz me hey bo nimûne wekî emonya, me hey enilîn û piridîn. Belê gelê xutabiyan bo enilîn û piridîn em dişên virê têbîniyekê bijne ew e her awêtekê endamî ji karbon û haydrojenî û naytrojinî pêk bêt dibîte tiftekê. Lawaz. Belê li vêrê em şê bêjîn aya hêza tiftî ser çi rawestiyêt anku em ser çi binema dibêjîn ev tifteyê pêz e yan ev tifteyê lawaz e. Ew jî me du xalê teyên. Xala yekem bijîn pila lêkhelweşanê yan ayonênê di gêrawên avî de. Û xala duyê dibijîtin xestiya ayonê haydroksîdî di gêrawên avî de. Sebaret xala yekê divê tirş bi rêjeyeka zor anku ya temam heliyêtin û xala duyê dibijîtin divêtin xestiya ayonê haydroksîdî di av gêrawê diwa de ya zor bît daşît bîte tiftekê hêz. Belê eger êkî ji van merca nebîtin ev curê tiftî dibîte tiftekê lawaz. Gelê qutabiyan em ji li vê re hatînîne dîmayeke wana xwe ya evro heta waneka dîtir û xwedê gel hewe bîtin.